Berêzan endamên Konferansa Nîvdewletî ya Aştî û Civaka Demokratîk, amadebûyên berêz. Roja we bi xêr, silaveka germ li hewe hemiya bîtin. Li destpêkê min divêt Spas û destxweşiyên xwe arasteyê rêkxerên vê konferansê bikim. Hêvîdar im encam û raspardeyên konferansê nîvdewletî yê Aştî û Civaka Demokratîk xizmeta prosa aştiyê we çaresariya arîşe û pêtiviyên serdem û qonaxê nû biket. Berêzan, devera me we hemî cîhanê bi qonaxeka hestiyar de derbas bît. Hemî amaje diyarkerên destpêkeka nû ne. Ku dibît pir bît ji astengan yan jî pir bît ji delîveyên nû bo aramiyê û asayîşê û jiyaneka serbilind û bi rûmet û aşiyane bo gelên deverê. Pêdiviya hemî layan, waneyan ji şaşiyên serdemên borî werbigirin we bi henaseyeka nî we nêrîneka rûn û tijî bawerî û hêvî reftarê gel hemî asteng û pêşhatên nû de bikin. Her dem diyalog û lêktêgehiştin baştir e ji şer û aloziyan we di guftugû û aştiyê de mirovayetî mifadar dibît. Berêzan, ez pir ji dil destxweşiyê li hikûmeta Tirkiya û berêz Erdogan û berêz Ocalan û hemî wan berêzan dikem ku delîve bo proseya aştiyê û çareseriyê û danûstandinê rexsandîn. Ji layê xwe ve piştevaniya her hewlekê dikem ku xizmeta proseya aştiyê û bihêzbûna birayetiyê û pêkvejiyana gelên deverên me biket. Hêviya serkeftinê bo hewe dixwazim bimînin di xêr û xweşiyan de, Serok Mesûd Barzanî, şeşê Kanûna Êkê ya sala 2005 ê. Em jî bi navê xwe vî konferansî pîroz dikin, daxwaza serkeftinê bo prosa aştiyê ve bo wê konferansê ku konferansekê nîvdewletî yê aştiyê ye ve temenna serkeftinê bo hemî amadebûyan vê konferansê dixwazîn. Zor spas.